Tirkiye strateji wê ji bo Sûriyê çi ye li gorî vexwandina de? Dixwaze her du welatên cîran bin û hêzên heta niha li nav axa Sûrî vekişîne yan jî dîzayneke din çêke ji peywendiyên xwe re? Evet, iyi günler diliyorum. Rojbaş jivara spasiyavatkim. Türkiye destpêkê Türkiye rêzêl yekparçeyiya axa cîranên xwe digire û serweriya wan dewletan qebûl dike. Ew ji xwe li gor netewên yekbûyî jî wiha ye. Ji ber wê jî Tirkiye hem ji bo Iraqê hem ji bo Sûriyê destpêkê serweriya dewletê û dixwaze ku welatî û dewlet di nav hevkariyê da bin bi hev re. Li Sûriyê 13 salên aloziyek hebû û sînorê Tirkiye 911 kilometre li wê derê ye. De bivê nevê divê Tirkiye rasterast bi Sûriye re peywendîdar bûn û beşeke mezin ya opozisyonê bi Tirkiye re hereket dikir tev digeriye û Tirkiye bi êrişên bi gefên terorê re jî rûbirû ma û Tirkiye xwest li başûrê axa xwe û di kurahiyê de 33 kilometreyî de ji deryaya Spî heta sînorê Iraqê dixwast korîdoreke ewlehiyê ava bike. Yek ji van sedaman jî ew bû yek dixwast ku yanî koçkirina koçberiyê rawestîne da ku bi milyonan koçberan berê xwe dane Tirkiye. Ya diyem jî eger ku li Sûriye aloziyek nakokiyek çêbe ku Tirkiye bikaribe destwerdanê bike xwest vê tiştî bike. Ew daxuyaniyên ku Tirkiye dan da ji bo hevdîtinên li gel Esed xwastibû ku leşkerê Tirkiye Sûriye vekişe. Li îro Esed nîne û li Sûriye îro her çiqas Ehmed Colanî dixwaze sîstemekê ava bike. Li em niha nizanin dê ev sîstem çawa be gelo hemû Sûriye li xwe bigire an negire em nizanin. Tirkiye weke tedbîr hêzê xwe hal wê derê digire. Rewşeke din heye li derdora Kobanî û Eyn Îsa şerê grûpên çekdarî heye weke hin alî dibêjin ev grûpên Tirkiye fînansa wan dike, piştgiriya wan dike. Çi mîkanîzmek ya herî guncaye ku rewş aram be bê şer li ser sinûrê Tirkiye? Evet, Belê. zaten şu anda Ji xwe niha em nizanin dê hikûmeta navendî ya Sûriye dê na stratejiyeka çawa cî bike. Tirkiye ji bo ku li wê derê ji înisiyatîfa dûr nesekine geşedanan ji nêzik ve dişopîne. Ew çekdarên li Sûriye ku şer dimeşandin û li Swêderê li ser desthelata axê tekoşînê dikin Tirkiye vê yekê jî nêzik ve dişopîne. Ew şerên li wê derê jî Tirkiye niha ji nêzik ve dişopîne û dixwaze dema ku ji kontrolê derkevin ew şer stratejiyekê diyar bike. Li vê derê heta bîstê çileyê ku serokê Amerîkayê sond bixa dest bi kar bike dibe ku geşedan gelek bi aliyê din va biçin yanî ne diyara dê çi bibe. Trump dixwaze leşkerên xwe ji Sûriyê vekişîne. Duhî jî berpirsekê Amerîkayê got ku em vekişandina leşkerên xwe ji Sûriyeyê niqaş dikin. Ji ber vê yekê jî heta serweriya axa Sûriye bê cî kirin Tirkiye'de şerên û tekoşîna di nav grûpan de yan li wê derê de ji nêzik ve bişopîne. Tirkiye ticarî tedaxila şerê artêşa azad û grûpên din ên wê derê nebû û ji nêzik ve dişopîne. Lê dijî îşid û Daişê dema şer û ew grûpên ku li dijî Tirkiye şer dikin Tirkiye tekoşîn kir. Lê belên her rewşeka nû li Sûriye he da ku ev hikûmeta rûne û yekparçeyî axayê bê parastin Mazlûm Ebdê fermadarê Hesedê pêşniyara herêmeke bê şer kiribû ji bo Kobanê. Tirkiye ê bi wê razî bibe? Yani Türkiye bütün seçenekleri Türkiye hemû bijardan dê bîne ser
ماسه به تایبەتی کو اسد چو بی ترکیه ده ماسک بدانین و بی ترکیه نابک استراتژیک به مشاندن و بیکرن اف نه پیکانه ترامپ جیواتشتا به آوه که اشکره آنی زمان ترکیه سری دا رز یک پارچایی آخا سوریه گرد و بجارده خویندن جبوی سوریه آنی بو زمان و جفرو پیدا جیده سروان بجارده خواه راوسته باشە کۆمەکە برای ترکمەنی لێ دەرێ هەیە و شەر دمەشان سەردان هەنێک پارتیên سیاسی کرد تورکیە وێ نهال وێ دەرێ نە بۆ تورکمەنان و نە بۆ کەسێن دژی ڕێ نادا ku yek parçayı axa Suriye bikeve metrsiye ew nava ku li rohelata Türkiye tu zanî hin krîz hene krîzên darayî aborî krîzên aborî hene ji ber bihabûnê ji ber gelek tiştan yani ev mesela li Sûriye çêbûyî û vegera xelkê ji Tirkiye ber bi Sûriye ve hiç rewşê baştir bike li welatê we Yani Türkiye'deki ekonomik kriz sürdürülebilir bir kriz. Kriza aboriya li Tirkiye krizeka ku mirov dikare pêra biçe serî ev kriz û qeyran ne ji ber ku Sûriyeyê hatin vê derê û ku piştî ku biçin jî ew qeyran bi dawî nabe Tirkiye welatekî 8 milyon e û dikare vê qeyranê bi rêva bibe mirov rast e mirov nikare bibêje ku qeyran nîne lêbelê çûna Sûriyeyê bû Tirkiye nabe qezencek Suriye ew koçberên ku ji Suriye hatin bê cudahî etnîkî û olî û bawerî ku Tirkiye wan qebûl kir û niha jî eger bixwazin vegerin dikarin vegerin ew niştecihên Tirkiye ku nava axa Sûriye ava kirin ji bo vegerandina koçberan niha ji bo Sûriye dikare bibe rol modelek Türkiye Res Oktay mesela naha cenab-ı te got ku bey Türkiye li Sûriye te stratejik serkeftî nabin û te anî ziman ku yek ji armancên wan hiştina yek parçayî axa Sûriyeye û jî dibînin li aliyê başûrê Sûriye İsraîl ketiye dewrê û 10 kilometran bêtir Sûriye girtiye kontrol kiriye 15 kilometr ma bigihine Şamê Türkiye wê çi bike li hemberî İsraîlê di vê derbarê de? Evet, Bele. özellikle İsrail bi taybetî piştî ku heftê cotmehê Hamasê ve piştgiriya İran û Rusyayê êrişê İsraîlê kir balansên li heremê guherîn İsrail bi hinceta ewlehiyê destpêkê Hamas û piştira Hizbullah û niha jî ji Golanê ber bi Şamê ji bo ku ewlehiya xwe biparêze dest bi tevgerê kir li gor yasaya navdewletî ev dagirkirin e dagirkeriye lêbelê dema ku li Sûriye hikûmet hat avakirin İsraîl neçara ku ji van axan vekişe eger İsraîl ji vê an axan venekişe û hikûmeta navendî bibêje bila Tirkiye ji axa Sûriye vekişe û ji Sûriye derkeve Tirkiye jî dikare rewşa İsraîlê niha bîne ziman û di asta navdewletî de ji bo çareserkirina vê pirsgirêkê dest bi diyalogê bike û mafekî wê ya wiha heye dema ku hikûmeta navendî hat ava kirin û serweriya wê ser hemû Sûriye dest pê kir de hem Tirkiye û hem jî Sûriye neçarin ku ji axa Sûriye vekişin eger İsraîl ev dagirkeriya xwe berdewam bike Tirkiye dê li dijî İsraîlê dikare dest bi tekoşînekê bike bi zimanê ku ew fêm dikin Zimanê fêm dikin yanî şer pêra bike niha savaş en son seçenek. Yani şer bijarda herî dawiye destpêkê divê mirov bi dîplomasiyê kar bike û zemîna lihevkirinê bibîne lê İsraîl eger berdewam bike ne pêkane tabii eva ne ku Tirkiye li dijî
İsrail'e dest bi şer bike li belê erdnîgariyên din dibe ku li dijî İsrail'e hinek tişt bibin devamlının garantisi Türkiye'dir ama ji bo da geçerli. ku lazım. Yani İsrail'in işgalci ve İsrail li wê derê eger bibêje dagirkerî û bi aliyê din vajî ew teoriya ku li wê derê çêbiye zehmeta ku İsrail bi vê helwestê hebûna xwe li herêmê berdewam bike divê İsrail demokratîk bibe û sivîl bibe û garantiya jiyana İsrailê li herêmê Tirkiyeyê divê vê tiştî bizane û li wê derê jî em dikarin bibêjin ku garantiya vê yekê Tirkiyeyê. Gelek spas Barız Hasan Oktay, serokê navenda Lêkolaniya Stratejîk a Qafqasmê, ji Enqerê tibûyî mêvanê Rûdawê.